Bi teknolojiye re û rêbazên ticaretê jî diguherin. Di pandemiyê de mezatên ji dûr ve mezatên li ser internetê zêde bûn. Miştirî li ser malperekê kom dibin, firoşkar berhemên xwe nîşan dide û herkes li gorî hikmê xwe fiyedekî dibêje. Ev bazar nahêlê mesrefa rê derkevim lê dûr de îhtimala xapandinê jî rû dide. Me li ser vê mijarê nûçeyeke taybet çêkir em binêr. Ji ber pandemiyê dinya guherî. Di gelek sektoran de awayên xebateyê nû derketin. Mezada internetê jî di bazirganiyê de bû qaîdeyek. Di mezatên li ser internetê de avantaj gelekin. Heger li bajarekî dûr tiştek were firotin, bêyî ku heqê rê meriv bide, meriv dikare di internetê de wî tiştî bibîne, bihayekî tê bide û bi kargoyê peyda bike bîne. Lê hewce meriv baldar be, tevdîran bistîne da ku neyê xapandin. Parêzer Rıdvan Aslan dibêje seba we nexapînin. Pêşî li wiraqên firmayê binêrin. Ka birêk û pêkî dixebite yan na. Pakêtê jî teqez di hundirê kargoyê de vekin. Ji bo got mağdur nebin pêşî esas divê yani kunyayê wa şirketan meyzênin. Bêma gerçekten vergiye wana hena, vergi numarasî wana hena û divê wana meyzênin. Wextî got hat jî özellikle wextî got kargoyê vekin ew xwe kargoyê nevekin yani çünkü gelek ji wana vala ne kargocî got wana bike got vekin heta got karibin hem fotoğraf bikişênin ya jî videoyê bikişênin. Wextî got fotoğraf û video ne hebe divê ev na dibe weke delîleke ji ware çünkü tiştê got ji ware şanî wa didin û tiştê got ji ware tişînin gelek ji wana ya eyîplîne ya jî neewin ya jî vala tişînin yani. Wekî din hewceyê dîmenên danûstandinê li cem xerîdaran qeydkirî bin. Firoşkar gava malê xwe datîne ser mezatê hemû taybetî û xusûsiyatan dibêje. Heger meriv wê deqê ekranê qeyd bike ango videoyekê ji wê derê bigire, dûvre gava xapandinek çêbû meriv dikare perê xwe vegerîne. û çareyeke din. Parêzer dibêje firmayên baş bi telefonên sabît kar dikin. Gerxeta wana telefonê bersivênê de şîrket bigumane. Aglaba jî gerek telefonê vekin gelek ji wana telefonê wana dernakevin. Berî got bêçi bikirin ji internetê veya ji mezatê. Divê telefonê wana çünkü telefonê ne sabît hatin kes jî hew cevabê dide wana. Ji ber wilo pêşî divê bêma telefonê waya sabît hene veya nînin. Yani cep telefoniya verekî gelekî baweriya wana pê nekeve. Heke ji 66,000 lîreyan kêmtir danûstandin hatibе kirin, heyeta hakemên xerîdaran mexdûriyetê safî dike. Lê ger ji wê zêdetir be divê mişterî serî li mehkemeyê bide.